بەگشتی دۆخی دەمپارتی لە هەڵبژاردننی شارەوانیەکان چۆن دەبینن؟ بله امجی سلاو ریزی خوش ورا پیشکش دکن حواله زانه حواله سوریه و تبای تماشاوانان بله مندزان لیدری پیواجوه که بجارتنا هرمی دست بکر لی هر درکی ما وک حزبامه partiyame me ser pêşniyar engelê me ser gotin engelê me me her bajarekê her navçekê pêşilbijartin dayên dest pêkirin yani vê gavê namzetê me heme aliyê gel hatin hilbijartin pêşilbijartinê hatin hilbijartin pêvajoyeke holsan em bêjin demokratîk pêşket vek şahiyeke demokrasiyê pêşket piştî namzetê me aşkere bûne her derekê xebatên me dest pêkirin her bajarekê her navçekê her gundekê vê gavê em jî vek bajarê me yê mezin vek wanê me jî pêvajoya hilbijartinê dayên dest pêkirin her aliyekê hevalê me dixebitin em jî vek hevserokên şaredariya mezin û namzetên navçên me jî em bi hevra em navçê me digerin em îroyî xweyî hilbijartinê ve dikin li gundan digerin hereman digerin pêşwaziyeke pir dilgerm gelê me pêşwazî dike wisa me jî xebatê xwe dayên dest pêkirin. باشه ez dixwazim wê jî bipirsim niha li hindek binkên bangeşeyan berêz yanî yên hilbijartinan bi taybetî yên Dem Partiyê tu dibîne ku valan e newek yên salên çûyîne bi nerîna we sedem çi ye? بله اگر باشە دیارە بێژم بەڵکی پرسیارێکێکە تەکنیکی چێ ببن ئەگەر هاوکارانم گرفتەکەیان چارەسەر کرد هەوڵ دەدەین بچینەوە لای میوانەکەمان و گفتوگۆ لەگەڵ بکەین هەر بۆتە جێگەی ئاماژەیەکە پرسی بانگەشەی هەڵبژاردننی شارەوانیەکان لە تورکیا و باکووری کوردستان گەرمە پارتەکان لە شارەکان خەریکی بانگەشەکردنن و لە چەند ڕۆژ ڕابردوو باسمانەوە کرد کە لە بانگەشەکان هێرش دەکەنە سەر یەکدی gelek ڕخنە لە یەکتری دەگرن ڕاستە بەڵام ئەگەر باسی دەمپارتی بکەین هەڵبەتە دەمپارتی لەم هەڵبژاردنە گوتاری دەمپارتی لە بانگەشەدا گوتاری نەتەوەیە جارە فۆکەسی زۆر لەسەر گوتاری نەتەوەیە بزانین ئەم هەڵبژاردنە زۆرترین دەنگ کێ دەتوانێت بەدەستی بێنێەوە دەمپارتی دەتوانێت لەم هەڵبژاردنە چی بکە هەڵبەتە لەگەڵ هەندێک لایەن لەگەڵ هەندێک پارت ڕێکەوتنی هەیە هەوڵ دەدەین لەگەڵ میوانەکەمان باسی ئەوەش بکەین چکۆ بابەتەش گرنگە جاگەر میوانەکەمە دەبێت دەگەڕێنەوە بۆ لای میوانەکەمان بەێ لە چەند باژارێن باکوورە کوردستانی و تورکێژی تەماشەوانێن هێژاکی زاناژانی سەر زمان بانگەشە هەلبژارتنان بەردەوام دکە بگەرمی بەردەوام دکە هەرێک ژی هەر پارتیەکە سیاسی بانگەشەیەژ بۆ خوازکردنەوەبان هەلبژارتناندا gelek guhertinên siyasî bixwazî nava em bêjin Bakurê Kurdistanê û Tirkiye de çêbûne bi taybetî em dixwazin bizanibin li bajarên mezin yên Tirkiye jî bi taybetî İstanbul em behsê bikin li Enqereyê ku em behsê bikin Dem Partiyê wê derê çabe di hilbijartinên yên dawiyê de bi taybetî jî Dem Partî ti berbijêrên xwe li wan bajaran nebûye bi taybetî jî li Istanbolê ji ber ku piştgiriya CHP de hilbijartinan dekir ew qasî jî ku hindekî deng jî ji destan bi taybetî dengên Kurdan piştî ku serkeftin bi dest neanî lê vê carê bi berbijêrên xwe beşdariyê di nava van hilbijartinan dike bi taybetî jî hilbijartinên şaredariyên mezin ku em bizanibin berbijêrên xwe jî destnîşan kirine hemû haziriyên xwe kirine hem berbijêrên ji bonê ku em bêjin İstanbolê jî ku bi taybetî di demê dawê de jî wekî ku me behsê kir Dem Partiye gelek çalakiyên cûr ve cûr ji bonê van hilbijartinan derdixe berbijêrên xwe destnîşan kirine ku em bizanibin wê çawe bi taybetî ji wekî zanajanî ser ziman rêkeftina wan li gel CHP jî kayê vê carê gelo li hindek bajaran bandorê li ser dengên wan bike yan na her wiha jî li hindek bajaran ku em behsê bikin bi taybetî jî li bajarê meziniyê İzmit bi taybet hindek agahî hatibûne belav kirin ku Dem Partiyê berbijêrê xwe ji wê derê kişandiye lê Dem Partiyê pişre red kir ku me berbijêrê xwe li wê derê nekişandiye
هەروەها ئەمێ بزانبن کاوی چه ئاماژەکاریش بۆ نێوان هەڵبژارسنان بێنەکردن بەێ ئەس بێژم هەمێوانێمە حەزر زانە بەرز عەبدوڵات و دەنگێمت کە ئەگەر کوتی دەنگێمت کە متخواست ئەس بزانبم لە هەندێک بنکەین هەڵبژارسنان یەن بانگەشەی بتایبەتی دەما و دەم پارتیێ بانگەشەی دکە تل هەندێک بنکەیان تەماشت کە ڤالانن نەوەک ساڵین چوینە بتایبەتی کو هەز بەحسێ بکەم دنەرینەوە دە ji ber çi waye Yani hûn dizanin yani tehdariyeke em bêjin zulmeke mezin ser gelê me ser partiya me ser saziyê me den meşandin aliyê desthilatdariyê li belê dîsa jî her gavekî gelê me nirxê xwe îrada xwe xudan derketiye vê gavê jî êve bibe yani her derekê her heremekê coşeke mezin gelê me partiya xwe xudan derkeve belê pirsgerek gelekin yani em bêjin desteserkirina kayyûme tehribateke mezin her derekê bajarên Kurdan pêşê xistîne li belê em jî xwe bawarin em jî fikriyata xwe bawarin em gelê xwe bawarin hevalên me hemin beşa xwe da pisporin ew pirsgirêkên îroke gelê me jiyan dikin piştî me şaredarî destkirin em ê van pirsgirêkan jî hemiyan çareser bikin ev hêza me heye ev tecrüba me heye yani bu me vê gavê ya serekê ew e em bajarên xwe navçên xwe ji bo desteserkirina kayyû ra xilas bikin rizgar bikin şaredariyên xwe carê dî bikin şaredariyên gel ji ber wê yekê her alî da em xebat dikin hem em bêjin bajarên Kurdan hem jî Kurdistanê hem jî Rojava Tirkiyê her bajarekê vê gavê namzetê me hene hûn dizanin Stenbolê jî Enqerê jî İzmîrê jî me namzet dana vek rêya sêemîn me bi xwe rêyek danaye vê derê ev rê jî rêya aştî ye rêya jiyaneke azad e jiyaneke vek heve ji bi vê rêyê da em dimeşin înşallah em bawarin em ê ser jî bikevin ev hilbijartineke rêzî nîne yani hilbijartineke pir giring e em bawarin eger ev hilbijartinê gelê Kurd tifaka xwe awa kir destê xwe da hev em serketin em bawarin ê pêşiya aştiyekê ji wê bîtin ê pêşiya aştiyeke civakî jî hebîtin em ê şaredariya xwe jî dest bikin şaredariyan dîsa bikin şaredariyên gel o xizmeteke baş şev roj em ê bixebitin bû gelê xwe xizmetê bikin باشە کاک عەبدوڵڵا ئەم بەحسا ڕێکەوتنێن دەم پارتیە و جەهەپێ بکەین دی چەند شاران دەم پارتی ڕێکەوتن لەگەڵ جەهەپێ هەنە yani hûn dizanin vê gavê heştê yek bajarên Tirkiyê hene ev heştê yek bajaran jî em ser bixwe vek partiya xwe tevlîwan hilbijartinan dibin çi şîrîkatiya me têkiliya me li vê hilbijartinê van bajarên mezin da bajarên Tirkiyê'de gel CHP tuneye li hindek navçên piçûk da hindek navçên piçûk em bêjin van deran da ev jî saziyên em bêjin dînamîkên vê bajarê eger ser namzetekê hemfikir bibin vê alı da em bêjin taybetiyek van navçên piçûk çêdibin lê belê vê gavê bêhnadî jî min got şaredariyên mezin gelemperî vê hilbijartinê çi şîrîkatiya me gel em bêjin ortaxiya me piştgirî piştewaniya me gel CHP tuneye levra li ew hilbijartina gelemperî ya parlamenteran ya serok komariyê me derbas kirî piştî wê hindek rexnên gelê me ji bo me çêbûn rastî van hilbijartinan me piçekê ji bo ku pêşiya demokrasiyê ve bîtin pêşiya azadiyê jiyaneke vekev hebîtin ve piştevaniya piştgiriya namzetê CHP kir lê belê mixabin evan ew samîmiyeta me suîstîmal kir çûn protokolên dizî ve gel nijadperestên Türkan çêkirin ji ber wê yekê ew ê jî nav gelê me da nerhetiyek pêşê xist me jî vê hilbijartinê biryar daye ku em ser bixwe rêya me rêya sêemîn e rêya azadî ye rêya aşitî ye rêya jiyaneke vek heve em dê rêya xwe da biçin her derekê namzetên partiya me heye dem partiye heye em namzetê xwe piştevanî piştgiriya namzetê xwe dikin piştgiriya partiya xwe dikin tu deran partiya me zêde bu bajarên mezin em dibêjin
بله ام پشتوانی کسی ناکن شرکتی ها کسی ناکن ام سر بخواد بله تبلی هلبجارتنان دبن باش برز عبدالله لإزمت بتسايبتيا تركي كواز بحسب كم راك هانزنا كاتبه بلاف كرون كو دم بارتيه بربجري خوش ودرك شانزيا تشتكي بفي اواي تشي بويا و از خوازم ويجي بزان بمري كفتنا والجلجها بي لإزمت شاوايا نخیر اوان سوریه بینادج ما گوت هشته یک باجارین ترکیه هنه اوان سوج باجارین مزنن سهودو بله her dereki İzmir'e, İstanbul'e, Ankara'ya, Adana'ya, Mersin'e me namzet xwe danaye. Her بله derekî jî em pişt namzetê xwe ne, piştî partiya xwe ne, piştgiriya partiya xwe dikin. Em de her derekê bi namzetê xwe ve tevlî hilbijartinê bibin ku em jî hêza xwe nîşa her kesekî bidin levra hem tifaka em bêjin dibêjin Cumhur İttifakî hem tifaka Millet İttifakî her du tifak jî vê gavê hebûna Kurdan qebîl nakin, îrada Kurdan qebîl nakin ji ber vê yekê em Kurd jî em de hêza xwe quveta xwe nîşa her du hêzan bidin her du tifakan bidin em ê bêjin em Kurdin em li vê derê ne em Serbiyanin em doza aştiyeke civakî dikin em doza jiyaneke vekhev bi hev re dikin em bawarin nekaş tinê Kurd gelên Türkiye gelên Türk o yên em bêjin milletên din jî yên بله piştevaniya aştiyê dikin aştîxaz ev jî ê piştevaniya me bikin levra em tekoşîneke heq didin tekoşîna me tekoşîna aştî ye em bawarin gelê me yê Kurd jî yê heya îroke em bêjin navê tifaka pîroz jî cih negirtî ev jî ê navê tifakê cih bigirin levra em dizanin eger em Kurdên Tirkiye em bibin yek em destê xwe bidin hêk tê aşitî jî pêk bêtin tê aramiyek jî bikeve herema me ê ew xûne rawestîtin ya bu me sereke jî ev e ev aşitiye pêk bêtin dema pirsgereka Kurd vek jiyaneke vek hew em bêjin vek hemvalatiyeke vek hev çareser bibe pirskerikên din jî yên بله Türkiye çareser bibe gel herema me em bêjin gel hikûmeta me ya Başûrê Kurdistan gel Kurdên Rojava gel Kurdên Rojhilat Türkiye pêşengtiya van jî bike ev Türk Kurd û milletên din jî bi hev re بله jiyaneke vekhev jiyaneke rûmet azad bi hev re jiyan bikin armanca me ev e ji ber vê yekê em vê hilbijartinekê rêzê nabînin em bawarin ev hilbijartina serkeftî derbas bibe pêşiya aştiyê jî webe tecrîta Serbirêz Öcalan jî bişket û pêşiya demokrasiyê jî webe aşitî pêk bêtin hêviyê me ev in باشە کاک عەبدوڵڵا دەمپارتی دەبێژە عەسکەر دە هەندێک شاران بۆ دەما دەنگدانێ هەنا بەوەیەکێ دەخوازن دەنگێن دەمپارتیە وێ کەم بکەن عەسکەر دکو دەرێ هەنە دکام شاران هەنا yani birêzanem hosa bêjin he gelek navçên me yên biçûk hene بله yani vek Şemsinan vek Elkê em bêjin vek Celê vek Qelîbanê ji evan navçane em bêjin 2000 seçmen hene li vê derê jî ji derve 2000 jî asker anîne yani asker evin ku evê vê derê jiyan nekin li belê mesela mînak em bêjin mesela hûn nûzik ve hûn vê derê jî baş dizanin mesela Silopiyan Cizîrê navbera me AKP da pir ferqekî mezin heye yani vê derê em 20,000 dengan ji AKP behtir diwergerin lê belê em bêjin mesela Şirnexê bajarê me ya Şirnexê em 4000 dengan pêşiya AKP ne li vê gavê AKP diçe Cizîrê diçe Silopiyan askerê vê derê dîne Şirnexê 8000 askeran dîne ev jî roja hilbijartinê tînît yani asker vê derê jiyan nakin roja hilbijartinê tînin asker vê derê dengê xwe davêjin ew jî tabî AKP tehdariyê van askeran jî dike tehdît dike dibêje eger tu dengê xwe nede AKP ez ê sözleşma te fez bikim ez ê te karib avêjim asker jî memûr e ditirse dengê xwe dide adayê AKP yani rewşeke hosa heye ev jî rewşeke başlî ne ev jî tehdarî desteserkirina gelê vê bajarî ye levra ev askerê tên vê derê dengê xwe davêjin reyê xwe davêjin tek rojekê tek saetekê van bajaran jiyan nakin
لبری مخابن قدر و باجاری یا 5 سالان جبو عالی شهرداری که اکی جان پارتی و داره ریوبرتی بکه جسر و قدر دلیزه پاشه جی نحقی اکا مزن چیده به ام هر تم دبیجن اگر AKP خورا ببینه ام بیجن güvenmiş خوبه به بلا تنزل وان تشتانه نکه بلا رزه سایگی جبو ایرادا gelin Kürt bigre irada gelin Kürt desteser neke levra gelin Kürt tücaran hem ber zulmü hem ber bi adaletiye serixo netevan diye em bavarın lehir bijartın eji tevayı Kürt destekho bidin hev berseveke Kürt jibu ve bi adaletiye o jibu desteserkirina kayyum bide o peşiya aşti o hizmet eji veke. باش برز عبدالله دم پارتی ده هلبجارتنین چویی ده نزدیکی صد شهروانی به دست خستن دنرین آوازه و وی جاره چند ام بجن دنا بابان هلبجارتنان ده و چه قاسی ببه چند شهرداریان ببه ve hilbijartine me her gayeki her dereki gotuna gelli xwe kir. Me rexnên gelli xwe, pêşniyarên gelli xwe, şîret, nesihetên gelli xwe pêşçavê xistin. Ji ber vê yekê her bajarên Tirkiye me namzetê xwe danan, bajarên jî Rojava Tirkiye xastekeke gelê me jî ev bû. Digo îdî piştevaniya çitifakan nekin, rêya xwe da herin, rêya sêyemîn da herin. Ev e yek yadin jî her dereke em bêjin bajarên Kurdan jî me pêşbijartin pêşê xist ji ber vê moral motivasyoneke mezin ji gelê me de heye elbet ew desteserkirina qayyuman jî ew bêedeliyet adaletiya zulma vê 5-10 salê davî da jî evê jî gelê me gelek herskiriye hûn dizanin pirskerîkên aliyên ekonomiyê jî pirin. Yani tenê em bêjin zulma ser Kurdan an ser aştîxazan ne, desteserkirina îrada Kurdan ne, aliyê din da jî çi xizmet bû Kurdan nehate kirin. Bu em bêjin gelên bajarên Kurdan jiyan dikin tenê gelê Kurd jî ne, gelên Türk jî hinek vê derê jiyan dikin, bajarê Kurdan jiyan dikin. Tu xizmet aliyê şaredariyê ve aliyê din ve nehat kirin. Ji ber vê yekê em dema wane hemiyan bi hevra kom dikin em dibînin vê gavê coşeke mezin, xastekeke mezin aliyê gel da ji me re heye, bavariyeke mezin ji me re heye. İnşallah em ê izniha Xwedê piştevanî piştgiriya gelê xwe hejmera şaredariyên xwe jî dîsa bikin heştên notu ku bila hêza me jî bibînin ku bila gelê me jî li xizmeta şaredariyê bibîne em jî vek evladên vigelê vek kurên kiçên vigelê şev roj bû gelê xwe xizmet bikin, bû mala xwe, bû welatê xwe xizmet bikin û pirsgirîkên birînên gelê xwe em bi hev re gelê xwe derman bikin. Belê, gelek spas berêz Abdullah Zeydan, ev şaredarê bajarê Mazinê wana Bakurê Kurdistanê û berbijêrê Dem Partiyê ji bonê bajarê Wanê. Gelek spas ji bo te.